ئلیزابێث وارن ku yek ji berendamên Serokayetiyê yên Partiya Demokrat e ji bo sala 2020 li New Yorkê mîtingek li dar xist. Hezaran kes tev li vê mîtingê bûn ku li parka Washington Squareê hate li dar xistin. ئلیزابێث وارن ku yek ji berendamên herî bihêz ên Partiya Demokrat e di axaftina xwe de qala wan tiştan kir ku piştî ku we were hilbijartin ew ê pêk bîne. Warren balk şanser guherîna av û hewayê, talûkeya biçekbûnê û pirsgirêka sigorteya tenduristiyê û wiha domand. And you don't have to dig very deep to see the same system at work. Sêde maherî mezin ya van pirsgirêkan ev e ku şîrketên mezin hikûmet kirîne. Ji ber ku perê wan bo kirîna dermanan tuneyê Amerîkî dimirin. Bo çareseriya tenduristiyê perê wan nîne. Perê wan nîne ku heqê sigortaya tenduristiyê bidin. Şîrketên mezin cîhanê dikin xeteriyê, aboriya me xirab dikin û demokrasiya me talan dikin. Ez baş dizanim ka çi xelete û ji bo rastkirinê planekî min heye. Ji ber vê jî bo ku ez bibim seroka devletên yekgirtî yên Amerîkayê ez ketim nav pêşbaziyê. Trump ji gelê devletên yekgirtî yên Amerîkayê re xizmet nake. Ew tenê ji bo xwe, ji bo şêrikên xwe û şîrketên wan xizmet dike. Ew dixwaze me parçe bike. Ew çermspiyan ji Amerîkî yên Afrikî, Xristiyanan ji Misilmanan cuda dike. Ez ê êdî nehêlim ku hikûmet bi şîrketên mezin re bixebite. Em çi dikarin bikin? Ewl em ê dawî li lobîkariyê bînin. Bi tu avayê hikûmet wê bi lobiyan re hevdîtinan pêk neyne û her civîn bo agahdar-kirina raya giştî ew ê were qeydkirin. Em ê kolejên nû yên teknîkî û gel vekin û ew ê bêpere ji her kesî re xizmet bike. Em ê 15 milyar dolar tenê bidin zanîngeh û kolejên Amerîkî yên Afrikî. Em ê bi qasî ji serî 95 deynên kredî yên xwendekaran daxînin. Em ê qanûnên sûcên edlî biguherînin. Ew ê hikûmet alîkariya wan kesan bike ku dixwazin xanî bikirin. Di nav planên min de alîkarkirina wan xwecihên Amerîkayî heye ku dixwazin erdên xwe biparêzin. Dema ku ez wek serok werim hilbijartin, ez ê desthilatdariya xwe bikar bînim û ne wek hêviya navbera jinên spî û Amerîkî yên Afrikî ji holê rakim. Niha divê em xeyalên mezin bikin û gelek bixebitin. This is our moment in history. Our moment to dream big, fight hard, and win. Melissa McMaruska ku tev li mîtingê bû got ku li gor wî ئلیزابێث Warren gelek jîr e û wiha devam kir. I like Elizabeth. Ez gelek hez ji Elizabethê dikim. Lewra mirove gelek jîr e. Di demekê kin daxu gihan van diran. Siyasetmedara gelek bi tecrübe ye. Bi dîtina min tecrübe gelek giring e. Di nav berendamên Partiya Demokrat da Elizabeth Warren dikare bi awayekî baş li hember Trump tê bikuşe. Sinan Tunçdemir, Dengê Amerîka, New York.